ده باش بلا حبيب خلاص لا باش ببورن جبو بشكرك تكتيكي امنكي دقيقي ازبواتن اندرن قاتن بيان هيجا تماشوان هيجا اندي سبب بلا كنو بورانا بلا مجالما وكي زالن هلبجاتنا هرمي وكي تزالن سوريا كي ما اداري لتركيا وكردستان باكو بيكتي لهالتقاسكو بکاری هربجاتری به فهمی دست به نکرجی همو پارتی و آلیگرین کردستان و ترکیه جبو هربجاتری دست به خبرت آخه کرنم دی ساجی هر چو دنگ وان بلند بن در حق هر تشتر نظارم او سلوگان و او گوتری توجو خوش قاشو دیسا لمیدان زنگی وان به هم کسی حتی کردستان کردستان بمب دبارنا وانا جی قالا دموکراسی دکن و نجات پرست و هو جی قالا حق ما في میروبار و آشتی دکن لبی تبلی هیده لبی هنگامی ده دلی سیاست کردستان چه به هلوستا سیاست پدر کردستان چه به اگر که زلال نبه baştan lapam kırım زلال چابه هلوات چابه ام به پرسه بیواری خورا ده پرسن لده مجال ده سه بیواری مهنم بیواری خورا ده پرسن نه لوان گذارده بیم بیواری من یک لکورنر Ömer Özmen Tukherati. Namxêre davê zor spas. Ji bo bername ve silav spasiyên xwe pêşkêş dikim. Televizyona we rast kedî emek were. Serçava ji bo beşdariya we ez jî spas dikim. Êvanê din nivîskar birêz İkram Oğuz hûn ji xêratin. Navxêrê da bikek îlamî. Ez jî bi dil û can xebatkarê Xelat TV spasiya xwe ji wan re dikim û silavê xwe ji wan re pêşkêş dikim. Serçava ji bo beşer ve Ek Özmen ra jî silav dibêjim û nexweza serçava. Bilmuqabil. Yerek spas dikim. Êvanê sebî giştî partiya giştî serokê Jigirê hemî serokê giştî partiya Welatperestê Kurdistan birêz Mehmetcan Albayên ji xêratin. Navxêre davê sağ spas ez jî spasiya xwe ji bo hemû karmendên Xelat TV û godarên ezîz dikim silav û rêz. Em jî were spas dikim ji bo beşdariya we hemûyan. Mijar zelal e. Lê tiştek ku heye ev le zelal e. Gelê Kurd çi dike çi bike li vê mijarê da hilbijartinê da ji xwe Partiyê Tirkiye û sistema wan diparêzde karê wan zelal e. Wana do jî îro jî ev karê xwe dikin. Karê wan jî li sistema Tirkiye biparêzin. Ji bo berjewandiyê xwe û sistemê para dixebitin îttifaqa çêdikin, plan çêdikin û wekî din jî karê hevbaşî çêdikin. Ez Mamoste Ömer'e dibîsim. Mamoste Ömer li vî warî de rewşa Kurdan çiye an jî gotinekî din Kurd divê çi bikin li vê hilbijartina herêmî de? Rastî ne hilbijartinên herêmê ne wekî parlamentoyê ne. Ji bo ku kar û berên rêbeberiya herêmê dikin. Yani diwarê xizmetguzariyê, diwarê tenduristiyê, diwarê plansaziya bajaran da û heta dikarin diwarê çand û huner da jî rêveberî bikin. Ji bo wê ne tenê welatê demokrat di hinekî welatê ha meşrûtî yan totalîter da jî aktörên herêmê ji bo jiyana xwe rojane dikarin biryar bidin. Dikarin berpirsiyarê xwe bibijêrin. Lê mixabin di sistema devleta Tirkiye'de ev mafê Kurda jî hatiye perçiqandin. Yani şartnameya rêbeberiya herêmî Tirkiye imza nekiriye. Çawa berê 1946 yek partiyekî hebû Tirkiye'de ew partiya desthilatar CHP bi Kurd xwe dimeşand. Piştî ku ji bo ku bibe beşdarê NATOyê sistema pir partîtî anî.
Ama kukat bevajwa per partitiye jî di deverê da planiya wan eşraf mütegalibe dağıtın hilbijartin le cardım sistemi ve giretay. Yani şaredarın bajar û bajaro kaç bana pek dağıt. Avan cardın bu kor kevne şopya xwe bu kor şart û mercê xwe birêva dibirin. Lê mixabin ev çil sal e devletê ew jî sabote kiriye. Yani çawa sabote kiriye. Daha sistema hilbijartinê di naveroka xwe de ne demokratîk e. Yani hilbijêr ne dikarin bi gul îradeya xwe rêvebirê xwe bibijêrin. Bi gul îradeya devletê dibijêrin ancî bi gul îradeya PKK dibijêrin. Yani gelekî rêvebirê PKK jê veqetiyan e ew bi xwe jî îtiraf dikin ku dibin lîste daha destê me konseya PKK berendam yani berbijêr tespît dikirin. Yani eva jî ve qedexey devletê astengiyek mezin e. Ji bo wî pêşniyara min ev e. Yani partiyên siyasî rêxistinên sivîl yek Kurdistanê di navbera xwe de eger mutabaqatekî çê bikirana girsehiyekî kolana da xwe nîşan bida dikaribû bandorekî bida ser devletê. Ji bo hilbijartinê tu dibêjî ne mamoste ji bo hilbijartinê tenê. Yani Hilbijartinê heremî. Belê. Heremî dibe yani. Hilbijartinê heremî da bi gor min ji partiya Vedatî kesayet dikevin pêş millet. Belê. Yani partiyê nejatperest diş Kurd nebin kîjan partî dibe bila bibe deverê piçik de merib dikare alîkariya wan bike. Yani bak partiye MHP, bak Vatan Partisi falan ne? Partiye dinda eğer kesayetekî dilxwazê doza Kurd hebe merib dikare alîkarî bike. Eğer kesekî ne bertilxwir be yani ne rüşvetxwir be ahlak temayilî wî ahlakî salam be kîjan partî de dibe bila bir millet bi gorî wî dengê xwe dide. Lê mixabin ev sistema qayûma yani bi gor min ez vek teoriyekî komplo dibêjin Böyle. sistema qayîma bak bi devleta Kurd tê amade kirin. Hinekî bajar û bajarokê polîtîk hene wek Amed, wek Batman, wek Varto divan devera da qayîmê xwe tayin dike. Yani PKK bi gor mexdûriyet, psikolojiya mexdûriyetê bikartîne millet deng didi dema da jî terörize dikin di dewsê da ew ê xwe bicî dikin. Qayîmê xwe bicî dikin. Bajar û bajarokê Kurdistanê jî bixasî ku ez geriyame dibî 20 salê dawî de hatine wêrankirin. Mesela Ersê ku ek ew ê şaredariya ve girêdayî hatine talankirin, hatine firotin. Partiya desthilatar berendamê xwe ra dê derdorê qayîmê ra bela dikin. HDP jî dê derdorê xwe ra bela dikin. Malxirabiyek mezin e. Ji bo wê ev partiyê heyî jî ji bo ku xwe da evekî amade nekirine yekîtiyekî berfire nikarin zêde bandordar bibin. Tenê yek rêyekî heye yani êk ji dervayê partiya demê navbîbiye dem dikarin dibî warê da lebatinekî çê bikin, hevgirtinek çê bikin. O cî ku eger derfet hebe ku endamê wan serkeftî bibin di navbera xwe da şarederekî hevbeş dikarin tayin bikin. Bak pilot bidin bijartin deverekî em bêjin wek Xweserê, wek Gimgimê, wek nizanim Söyrekê. Bak bikin ew îtimal heye wekî dinê ew nabe yani aliyê dinê hadi partiya CHP nîvê devletê ye. Hilbijartinê borî da sembolê da partiya desthilatar nexwest bidê. Lê çawa kir bixasî disî pêncî parlamenterê wan sê roja li ser torbeyê sandoqa razan hîn bi destê xwe xistin. Heva tê vê wateyê ku di hilbijartinan da jî xîlekarî heye.
derfeti dijital da jî bikartînin. Aliyê dinê partiyê ku devlet nexwaze imkanê wan qut dike. Yani ji bo ku girseyî nîne. Yani eger li Kurdistanê da jî girseyî hebe, girseyî dikare were helemî da ebî hîlekariya devletê jî têk bibere. Yani bide kontrol kirin. Mesela ji derba CHP ti kesî nedikarî bû. Di destê me de hîkî ew hene, hîkî em belge nebêjin, bi Tirkî dibêjin verî, done hene. Böyle. Gelekî dengê Partiya Hak Parê hilbijartina bolê da arastayê partiyê din bûne. Yani çend deber adam enekî delîlî ew objektif bi dest xist. Dengê wan nehatine hilbijartin. Ji bo ku sistema wana kontrol etine li ser hilbijartinê. Yani bu duvarekî ew da ye din. Pêvajiyekî astenkar da ye. Dijwar e. Heta ku girseyî çê nebin, kontrol çê nebe, dibî warê da devlet jî başta gav navêje. Yani mesele hebe, mesele pariyekî yani mabestet Kurtî dibêje ji bo vê hilbijartinê Kurd pêwîst e ku lapereqal ittifaqekî mezin û gelemperî çê bike. Eger ev çê bû dikare tiştekî yani imkan bejêwandiya xwe pêşa bibe. Wekî din rênîne. Dîsa pirsa min dîsa ji te re mêvalê xwe mêval dire ez bipirsim, dîsa ez te ve gerim. Birîz İkram Oğuz ez bipirsim. İkram Oğuz pirsa min re ku Ömer pirsî te re ez bipirsim. Hûn çawa dibînin yani rewşa Kurdistanê îro û ji hilbijartinê gelê Kurdê çi bikin? Yani divê gere melûl ewkê binêre, yani pirsgireka bingehîna pirsgirekê binêre. Wexta ku merû wî binirxîne û bide ber çavan, tişta rojane ya jî ya ku îro pêşiya me tê kirin, daha dikare bi hêsanî ew bike binirxîne. Yani devleta Tirk li ser hîmê red û înkara Kurda hatiye ava kirin. Kek Ömer jî serî da qal kir, yani dema partiyê CHP de jî piştî salê pênceyî da jî derê parlamentoyê ji Kurdara vekirî bû, ama lê ji kîjan Kurdara vekirî bû? Kurdê ku li nasnama xwe xwedî derneketaba, Kurdê ku Tirk bihesibanda di nav partiyekî Tirk da cî bigirtaba, derî heta dawiyê qasî Tirkekî ji wî re jî vekirî bû. Yani ji bo yekê di Tirkiyê Kurd bûn parlamenter, Kurd bûn wezîr, Kurd bûn serok wezîr, heta bûn serok komar jî. Lê tenê nebûn Kurd ya jî nikaribûn bibin Kurd. Demên borî da wek mîsal ji wan kesên ku bû parlamenter û bûn wezîr, yek Birêz Şerafettin Elçî bû. Şerafettin Elçî yek carê di parlamentoyê da got ez Kurdim, bedelekî mezin da di salên heşteyî da. Ji bo yekê derî ji kî ra vekiriye, ji kîjan Kurdî ra vekiriye, Kurdê ku bi nasnama xwe tev negere, li nasnama xwe xwedî dernekeve, wek memûrtiyê her deriyê Tirkan jî jê ra vekiriye. Lê ewka cuda ye, yani hilbijartina herêmî û hilbijartina giştî hinek ji hev cuda ye. Ez bi xwe jî hilbijartina herêmî gelek girîng dibînim. Ez bi salan jî li welat jiyam, di dema ku ez li welat bûm, bi tu carî ez beşdarî hilbijartina giştî nebûm, ji ber ku min serî da biryara xwe dida ku min got dengê min ciyê xwe nabîne. Yani bi dengê mi Kurdekî here parlamentoyê jî di parlamentoyê da ji bo Kurda nikare tiştekî bike. Lê mi di hilbijartinên herêmî da dengê xwe dida, gor dilê xwe yekî berendamekî baş heba li kurdîtiya xwe xwedî derketaba, ciyê ku bijiya me mi dengê xwe dida ji ber ku duwarê ewkê da ciyê xwe digre, bawayekî ciyê xwe digre. Lê derî ewkê jî ji Kurda ra vekirînîne, yani deriyê rêveberiya herêmî jî ji Kurda ra vekirînîne.
Keko Ömer qala ew kê kir mesela dibêje ku yani meru dikare rêya xwe bide dengê xwe bide hinek kesên ku wek AK Parti yan jî wek em bêjin partiyê ku ji bilî MHP û İYİ Parti û yan yêdinê lêbelê di Kurdistanê da di Kurdistanê destpêka Cumhuriyetê de heta roja îro bajar û bajarokê min dîsa bi alî endamê partiyên Tirk ve hatin bi rêvebirin. Yani Kurd min jî bu alî wan ve hatin rêvebirin. Xên jî Kurda ji her kesî ra kar kirin. Ji bo xwe kar kirin, ji bo dewletê kar kirin, ji bo heta memûr û kesên Tirkên duê herêmê de bijîn kar kirin lê tenê ji bo Kurda kar nekirin. Yani ji bo yekê ew jî çare nîne. Mesela ez ewkê dibêjim dîroka qayûntiyê jî ji ewkê ve dest pê nekir. Ji salên 2010 şûn da dest pê nekir. Ya jî bi dem yan jî partiyên beriya demê ve dest pê nekir. Wek tê zanîn cara yekemîn Mehdî zana li Amedê 1977 de wek endamê serbixwe şaredarî qezenc kir. Li Agiriyê Orhan Alparslan bû şaredarê Agiriyê lêbelê Mehdî zana 3 sal ji bo 5 sala hatî bi hilbijartin 3 salê xwe neqedan Orhan Alparslan salekî neqedan. Piştî 6 meha şûn da hatin girtin şûnawan da qayûm hatin tayîn kirin. Ji bo vê ewkê mirov dikare çi bike yani ew tiştekî cuda ne ew îro di dîrokê de bûn dîrok 3 meşûn da sandiq tê ber Kurda û ji bo muxtara ji bo şaredar û ji bo encûmenên şaredariyê pêwîst e Kurd jî dengê xwe bidin. Divê Kurd çi bikin? Yani raya me ew e ku Kurd bêhna Kurd û Kurdayetiyê ji kê tê divê gere dengê xwe bide wî. Eger ku bûyî helwestê tev bigere û yê ku dengê xwe didê were hilbijartin wê demê kara Kurda çê dibe û ew kesê ku hatibе hilbijartin jî ji bo Kurda xizmetê dike. Lêbelê çiqas xwe wek Kurd û Kurdistanî bi nav bike û di nav partiyên Tirka da bibe şaredar ne ku ji sîstema dewletê gor sîstema partiya xwe jî nikare ji bo Kurda karekî baş bike, nikare ji bo ziman tiştekî baş bike, nikare ji bo ewkê baş bike. Mixabin meselî de jî got di nav partiyên Kurdan da di nav partiyên ku Kurd û Kurdistanî bi nav dikin di wan da yek tenê dikare bi navê xwe beşdarî hilbijartinê bibe ew jî Hakpar e. Ez Hakpar di nav Hakparê de min cih negirtiye ez lêbelê hemû kesên ku rêvebirên Hakpariyê dikin û heta endamê wan jî piraniya wan nas dikin. Lê divê gere meru realîta xwe jî baş bibîne û gor wê yekê binirxîne. Hakpar beşdarî mafê beşdarbûna hilbijartinê bi dest xiste bû lêbelê berendam nedidît. Kek Ömer dibêje rêyê wan dewletê dizî dibe ku dizî bin. Lêbelê berendam nedîtin. Yani kesên ku li vê dera 5 sal li vê dera dijîn tu mêze dikî yek berendamê Çanakkale'ye jina wî berendamê Diyarbekir'ye eger zarê wî yê 18 salî mezintir hebe berendamê nizam Erzurum Trabzon û Kastamonu'ye ye. Yani divê gere meru ewka xwe bibîne yani realîta xwe bibîne gor wê yekê gavê xwe bavêje. Mesela ez ewkê pir girîng dibînim. Ez muxtariya gundekî Kurdistanê yan şaredariya bajarokekî Kurdistanê ji serokkomariya Tirkiye rûmetir dibînim. Mesela Kurd dikarin çi bikin? Mehmet Can jî li vê derayê ew ê jî nêrîna xwe bibêje. Mesela Partiya Welatparêzên Kurdistan mafê hilbijartinê bi dest nexistiye lêbelê dikare du cihada, sê cihada ne hewceye pênce cihada ne hewceye sed bajarokan da yan jî sed gundan da du cihada. Mesela yek ciyekî da bajarokekî piçûk da şaredariyê bi dest bixe. Du taha da muxtariyê bi dest bixe. Di hinek cihan da encûmeniya ewkê bi dest bixe ev serkeftiyekî ji bo gava yekemîn serkeftiyekî mezin e. Serkeftiyekî mezin e tiştekî bi rûmetir e jî. Wê bibêjî hevalno gelê Kurd
gelê Kurd devletê min asten kiriye. Ez nikarim bigîjim we lêbelê ez li falan derê gihîştim gelê xwe min dengê gelê xwe girt û bi saya wan ez bûm rêvebirê bajarokê xwe. Hele ku piştî 5 sala eger ku devlet müsaade bike, xizmetê bike, bi saya wê xizmetê dikare ciyekî têke sisê, têke 4, têke 5, têke 20. Lê devlet rê bigre, dest jê ji ewkê dûr bixîne, kayûn bavêje, wê çavê jî dîsa dikare bibêje. Gelê Kurd ve dengê xwe da min dixwast min ji we re xizmet bikiraba lêbelê devletê nehîşt. Ev jî piştgiriya wî zêde dike. Wekî din çi dikare were kirinê mesela gelek partiyene yê ku fermî yan jî ne fermî ez bar kim az zêdetir partiyên Kurdan hene. Hemû jî nêzîkî hevin. Duwarê axaftinê da, duwarê program û plan û programê wan da bi rastî jî yani merû tu ewkekî nabîne yani tu cudayê mezin nabîne. Pir mezin nabîne. Yani di nav partiyekî de ev nayên bahev, em bibêjin di komelekî de nayên bahev, di her mijarê de yan jî di çalakiyê de nayên bahev, lê dikarin di 5 sala de carekî hêzê xwe bikin yek. Yek ku wek numune, wek mînak çend ciya da bi ser bikevin, wê demê dikarin bigîjin gelê Kurd, gelê Kurd jî dibîne ku bi rastî bê alternatîv nîne. Bixabin ez jî di vî warî da pir ewk ninim, pir bi hêvî nînim. Belê bamas baş. Gotra xwe bêje eger ku heye. Yani ji ber ku em di gotinê de çiqa xwe nêzîkî hev bibînin jî di warê kirin û kiriyanê de em jî hev dûr disekinin. Ev jî kêmasiya me ye ku rê li ber me qasî devletê rê li ber me digre. Başa babası gelek spas yani bi rastî eger me gudarî kir kek me te gudarî kir yani nêrnawe wek hevbeşe yani hûn kutî dibêjin ev kesî ku welat perez e ev kesî Kurdistanê ev dengê xwe bidin wê eger ku heye yani min wê wisa fehm kir ez dîsa wera pirsamî heye ez vegerim ben çan wîra bipirsim. Birêdeme çan beriya ku ez te bipirsim ez dixwazim demezdandina partiya we pîroz bikim. Ji ber ku partiya we nû hat demezdandin bi navê Partiya Welatperestê Kurdistan ez pîroz bikim. Dîsa pîroz bikim. Nûvê rojê dawiyê da ji bo hilbijartinê pêşniyarî partiya we ragihan xwend bû ji bo hilbijartinê. Li ez dizdanim wala çi gotî ez dixwazim were gudarî bim. Gelo dixwarî hinekî Kurdî behsa pêşniyarî partiya we bikî ji bo hilbijartinê. Keremke. Beriyer tiştî spas ji bo van derfet ve dame dîtinê xwînin ziman o spas ji bo nêrin û ramanê we derbarê yekîtiya me da. Kek ikram şî û kek Ömer şî tiştê gotin rastî di jî dane ez bi wan rame. Ev nêrînê me çend roberê bi raya giştî ra par vekir. Ev hema beriya kongrê meyekî berê em ça xebatên yekîtiyê me didoman lê em sazî û partiyên diçûn cem wan jî me wek Kurtayî bi wan re parvekir. Ticaret Odasî Diyarbekir di binya wê da 98 dezgehên sivîl Diyarbekirê bûn. Wek platformek me wê demê ji wan re jî got yani serokê Ticaret Odasî Birêz Mehmet Xayara ev formalizasyona me îro aniye zimanê ve em divên werin em namzedên xwe bi hev re tespît bikin em bajarê xwe bi hev re îdare bikin. Mana vê çi ye? Kek îkram jî got beriya heştê heftê û nehan da li Agiriyê Urfan Alparslan wek namzedekî Kurd derket ortê Kurda raya xwe danê
hemû aliyên dewletê û nijadperest li dijî wî derketin rê nedan ki xebatekî berhemdar bidomîne lê akibeta Urfan Alparslan zanin dev ji doza xwe berneda di hemû demanda ji bo têkoşîna milletê xwe ket nav hewldanan heta jiyana xwe da û şehîd ket. Mehdi Zana Diyarbekir wek berendamê partiyekî hatayîn kirin lê hemû grûbên wê demê hemû partiyên Kurdistanê wê çayê piştgiriya Mehdi Zana kirin li hemberên Adalet Partisi û CHP adayê wan Mehdi Zana bi farxekî mezin bajarê Diyarbekir girt û bû serokê şaredariyê. Bi rastî di wê demê de jî dewlet rahatsîz bû. Li Rihayê Feridun Yazar bû, li Batmanê, li Dêrkê, li Nusêbînê, Şirnaxê bi hinek ciyan Kurdên netewperwer ya jî Kurdên welatparêz zerketin xwestin bajarên xwe bajarokên xwe îdare bikin. Lê dewlet rê neda tişa serê Mehdi Zana bêş noliyê da ya jî zîndana Diyarbekir da hûn hemû zanin ew jê nake bêjin. Bedelê vîya giran e. Îro jî em yanî ça xalaban hilbijartina dikin bi rastî hilbijartinên Tirkiye hevalan serî de got ji damezrandina komara Tirkiye dest pê dike ser sê tarzên siyasetê redî înkar û tunekirina milletê Kurdê didome. Di hemû deman da du pergalê vê dewletê ye rast û şeb bi wî navî lê her du jî ji yek merkezê tê kontrol kirin. Armanc Kurda çawa wê entegre bikin, bi sîstemê re lêv bikin û di nav sîstemê de bihelînin. Ev 1925 da destpêka bi Lozanê ve dest pê dike û ev 3 sale dewam dike. Di dema CHP da salên notî da 1930 şû da walîkî tê dabêjin bajarekî walî hem waliye hem serokê CHP wê derê ye hem parlamenter e hem jî aynı demê de serokê şaredariyê ye yani her tiştê ew qayîmtî îro jî dewam dike. Lê ez dixwazim bên van demê dawiyê piştîn 2015 şû da şerê xendeka şûdan siyaseta qayyûman bi awekî sîstematîk ew heremên fikra kurdayetî ya jî bengeha kurdayetî lê zêde bûn li vê derê bicî bûn û her diçe wan dera pûç dike her diçe tevna civatê xirab dike û her diçe Kurd ji nîrxên kurdatiyê dûr dikevin. Bi rastî ev ji bo me yani xeteriyekî herî mezin e dibe Kurd beriya her tiştî viya bibînin. Yani sîstemekî wek çarxa mekanîzmayê dişixule ew çarx her diçe li hemberê milletê Kurd tevdigere. Ji bo wî me wek Partiya Welatparêzê Kurdistanê nêrînekî nû me got pêwîst e. Divê ew partiyên me Kurdistanî, ew grûpên Kurdistanî, ew aliyên Kurdistanî, serok eşîrên me, qanat ew nav civatê de ew kesên xwedî qanatin însan bi wan bawerin. Divê em hemû bicivin bi hevra biafin li ser hinek ilke û prensîbên berjewendiyên netewî ji xwe re bike armanc, berjewendiyên mafê milletê Kurd kî mafê milletbûnê, mafê dewletbûnê biparêze li ser wan esasa em karibin hêzê xwe bînin berhev û li hinek bajaran li navçan adayên xwe ya jî namzetên xwe müşterek derxin, platformên müşterek çêkin. Em naxwazin di dema hilbijartina da herin berderê hev bêjin werin ji bo hilbijartinan em îtifaqa bikin. Em dervayê vî dibêjin ki werin em îtifaqekî millî çê bikin bira hilbijartin jî dibin bandora bin sîvana van vê îtifaqê da be. Ew îtifaqa millî di hemû deman da siyaseta me ya geştî a Kurdîtî tayîn bike. Em viya daxwaz dikin. Rast e îro realîta em tê de ne
که اکرامانی زمان realite ki xrabe. Yani Partiye Kürdistan'ı hene hezeki girsayı bejin valla bandoreki ev tesir luandikin ev ne rastı yani eme xubu xapinin her dişe ev partiyen entegrasyonu partiyen bin sivana devleti de tevdigerin hatta netevi dorpeş kirne devlet be hemmu imkanın xu be hemmu derfetin xu rel berwan vekiliye lale ki ev 40 sale destilatariya bejin İro binave deme evdike le ev reze partiye wan destilatar bun cemamaz 10,000 şuda 115 belediye destandan bun le İro revşamatine ev hezu kuvvet namaya millet her şey durdike ve o her şey bir sisteme rava nezik ve jalik ve devlet reel ber xuda pare vekir yani dibece ki temsiliyeta Kürdiyeti eme teslimi vefkin le em li xuda pare dinerin xuda pare de kolananda jixeri Filistiniyan jboy Kürda tutuşki daxwazeki nake evşi muxaben rastiyeki meyed ve em yaş berbişavin jboy brasi em bangi hemu parti u gruban yani medaxuyan ya xudaşyani zaman em dibecin verin li her bajarı li her bajaroki li her navşey em bicivin parti grup sazi kesayet rewşenbir ser ülke u stratejiyekî netewi em çawa karin bajarê xwe îdare bikin ji qayûman dûr bixin lê xwedî dene em zanin belê welatekî dagirker da hatta axa me welatê me bin dagirkeriyê da be îdareyekî Kurdî wisa hêsan nîne rahat nîne me ew bikin lê dibe têkoşîna wî rûbirû em bidin hêzê nüfusa Kurdan weke siyasetê de hêzekî mezin e dibe em hemû aliyên siyasî vê hêzê bibînin Kurd karin de hinek deman da bibin tayînker di sîstemê de kîjan alî eger hinek mafê Kurda qebûl bike ser berjewendiyên Kurdan ne ji bo berjewendiyên partî û grup û rêxistina ya şî şaxsan em viya red dikinin em berjewendiyên partî û gruban datîne alî eger PVK viya bike PVK şî em ew dikin li hemberî wî wek em dibin viya ne rast e divê raya geştî bertek nîşan bide ji bo partiyê xwe em tişkî bazarî bi hinkar bikin hinkî tişta bi dest bixin ev ya ne rast e o ji bo siyaseta Kurdî tîşî xirab e yani ew ê her diçe sîstemê ra rêve bike ji bo wê em dibêjin ev aliyên Kurdî difikirin karin vê pergala sîstema devletê daniye berme em karin viya bawekî biçirînin ya şî têda rêyekî din vekin li hinek hereman em aliyên xurt bin müşterek adayekî ya şî berandamekî derê em karin piştgiriya wî bikin em herin bi eşîretan re bipeyvin yani heta diçin didim partiyên Türkan anjî partiyên tüf eydawan nagê Kurda bira yekî Kurd ve bira şivanekî Kurd ve bira gavanekî Kurd ve me îdare bike ne bira yekî Çanakkale'lî yek Çorum yekî din bel Diyarbekir ve destilatarê me birasî em viya dixwazin divan demê dawê da çend roberê me ev dîtinê xwe nêrînê xwe çûn me serdana Partiya Sosyalîstê Kurdistanê kir bi wan hevalan şî me parve kir îro şî li İstanbolê serokê me Rêza Mustafa Şelîk û heyeta wî çûn bi Hakparê ra hevdîtin kir Rêza Kaplan ra belê belê navê QDP Bakur yani ew partiyên Kurdistanî pênaset dikin em bi wan re şemê têkilî deynin bi wan re hevdîtin bikin çend roberê em çûn ticaret odasî me ev dîtinê xwe bi ticaret odasî ra û ew saziyên girêdayî wan in derdora notû heşt komele û rêxistinên sivîl in me xwest ew şî servana bifikrin û dîtinê me binêrxînin
نه ما پیواژوی کی به ویا ویدای برخو لی براسی یعنی تدی آلترناتیف می آ ب ج پلان ماشی ام دبیجن گره به و هنشی لهنی کرما اگر اوک به چا به شرط به و نقطه ام دیسا سرویشی بسکنن لی تشته نوالا گوتن دیسا از دوباره دبیجم ام دوخازن کرد جبو مافی خوین نتوی تب بگرن mesela berjendiğin partiya, berjendiğin şahsa, berjendiğin der doranine. Berjendiğin kudam karın çava derhine. Dve sisteme da em tuğla ki jüvi divari karbon bişinin. Anji em ve biru bavariye ve heviye bidin millete xu ev jibor me deskeftiye ki mazine. Peveke dıvırda bir serketiye, ne serketiye, ev ne mesele. Mesele millete Kürt'e ve çabuk serbkeve o bigi Armanca xu. Jibo me ev girige. Parti u guru jibo me, jibo doza netevi, jibo Armanca stratejik vasısanı. Em jibo işi naha her tim dibejin me gaveki avetiye bive yekitiye xu. Duali em hatın cemhe me iro mizginiye da millete Kürt em divin em بمتن تیر نابه افیا دبی دربای ما هزین خواتن هنه گروبن هنه روشن بیرن ما او زانا و کسن ایرو دود سیاست دا بیاله ایرو نه ناف سیاست دا اختیف نینن لهجمارا وان وک او که جب همو پارتیان زیده تره دبی اختیف دناف کار و خباتن رخصنی دا بن براسی اگر جواتا من نبرخصن ve em hemu behav hında bikin. Yani keseye ditinin Mehmet Can Azbay, ditinin Ömer Özmen, ditinin İkram Oğuz Anşi, ditinin İlhami Serkaya hatta ciyeke. Le şaha ne be geçti? O hitabı millete Kürtneke brasi ve şahı metersiyek mazın heye. Jibo işi pevistiyame behave ya. Em deve verin em behavra via bohoninin temeli via behavra bavajı ne bin sivana meda ne bir şemsiya meda em behavra çı barı u girani bir keveser mileme çı berpsiyari hebe em hazırın bedelavi bidin. Gelek spaskim disa bu boruncu bu problema teknik genler desene de bu diyerek liberna hacı bayrat fazın az yani ebtişi ve got mesela şu neyna parti ve bu helbijatri yani az bana lakin tu kes velat perez blarred bike yani tu velat ki kara dibijaz velat perez blarred bike ele icad disaji emnik nikar yekitici bu helbijatri pekpinin müşkülat evet yani az ya kek Ömer andıpırsın yani mesela hep peşyari ve partiya ve ku em mukhan unji bu kötü bahsa yakarım. Az bana ki keseki velat perez diredike. Le disaji ev yekiti ku em division yani em beriye dikin pek nave. Müşkülat çiye. Eğer ki em na partiya la koki gellek heri mezin hebe em beji falan parti division'dan çi parti division çi jibo ve nikar tekin selam. Evcitule Ali Dinlacı na partiye Kürdistan'da em eşkara bejin ku du partiye kelleser kaç tekirin. Ev yek Hudapara edinci partiye demeye. Bana kes valla kapine. Yani serva du parti le velat perede Kürdistan kaç tekirin. Yani le helveş tabi bu partiye açıbe. Az bir persin görebilirsin. Kek ömür bilirsin. Ser partiye demi Hudapara kaç tekirin. Yani helveste velat perede Kürdistan bu helbijatri telve partiye çıve gelo. Yani ittifak be anla be. Yani rasta anla rasta. Hunçil bejin. Bu belki. Vay dalalaz da spekera. Tişteki şaş hatfam kırım bavarım. Biraz ikram got. Min dijana kadar denk nada tu partiyeki sistemi. Tu partiyek min denk nada. Min nada HDP'ci. Partiye peşiyoruz. Yani min got ko helbijir eğer Partiye Kürdistan'ı yapın avan tercih dikin.
Le eğer tine be zebereki da tine parti sistemi da kese ku temayli ve ahlaki başmın dengi kat edin vi. Men ne got bedin yani partiye ki yan AK Parti ya CHP yan edin. Le milleti Kürt mesela ji partiye Nejat Perest duyre. Yani az ne bavarım. Ji sedi ne oldu ne milleti Kürt dengi kabida partiye perin çek. Yani MHP yan beda yedin. Mitbi var da gut. Az ba gel mücare. Ne bilemin? Bəli. Yekitiya tevgeriv ya paki penga belki ereni bu. Az başlı benim. Le tabi Türkiye dibecin yetmez ama evet. Na astışlak fam nakım. Çı fam nakım? Ev partiye kuş dervay HDP huda pari. Hammi mafi sel determinasyonu dıkhazın. Bername van var. Ve milleti Kürt lisel AKK bebed esalatlar. Yani ev yek sedeme yekitiye gelo ji bo çi be evdira tev nagerin. Yani bir Almanca xebat nameşiniz bu. Na devlet az bu van partiya nabejim devletin dagirker du kanala da dikeben nav tevgera Kürt. Ya kanala dini ya kanala ideolojik. Dikebine bu kadar girdin. Ana bu da parti kanalı dini da angajay sistemi bir. Değil mi? Pilatiya Müslümanlar, ümmeti. Türk ve Kürt ve Arap ve bu ne var? Da hemen deme de demci usaya. Avcı ideolojik fikre. Yani Pilatiya gelen. Le o partiye şu derbayın. Dina bu kadar dikarın. Ama duvarı elbijartına da anci dozaki milli çeydi be. Duvarı da halvasaki kolektif dikarın nişan bedin. Bu evi kek Mehmetcan Bey Aga'dan ama kendin car beşiya biri hak parajı pakeci havalı ab tevgera azadi rekistini bedeke baku çan perçana. Mugotya eğer hun hevveş tev ne gelinci hun dikarın nav kada bak organeki temsili amada bikin. Yani her partiye delege kom bikin ve iradeki milli yani bu irada milli Tabi gere, hevveş tabi gere. Avici pek naynı. Ya azman fam nakım, azuda parim demi fam dikim. Le avici derbayvan bu çi yekitiyek çenakın. Benerin, elbijartına haftada havala baskir, agiri, Batman, Ahmet. Likelek deber edince bak meclisi vilayet da dış dagirkeran halvaz girtin yani plani bir taşkısı. Kenan Evren Bilani Nebi Mıkant Sedem-i Cünta Donzi İllûni yekib ya nişan dedi. Dibece az diçin Batmanı Şarader Evan Beşler-i Merasimamın ne bu? Az hatım Ahmet dedi ve Şarader Evan Beşler-i Merasimamın ne bu? Bunun hanek dikir. Yani bu evi desalatariye harami dıştaki giringe bir cara çıkkas kanuni devleti tündü binci dikare dijyancı tevbekere. Mesela İro dikare duvarı perverdeyi de hizmet bike. Dibistanı taybeti be bike. Bu Kürdi dibistanı be bike. Yani bu Kürdi zagonu yüzü bu bari tadayıcı derbe atıyor ser devlet atıyor. 2006'da hele ki makya zagona kadar guartın çekir. Yani bak dibistanı taybeti. Şaraderi bir dikarın bikin. Dikarın duvarı çandı zamanı Kürt'ü de kapat mı meşinin? Gel ve abiye takacak. Kican partiye nina? Yani partiye PSK, partiye PBD, partiye HDP, Bakul, Azadi. Gel o zaman dışına ne kalsın? Bunu da kalsın. Evet hemen uçboçu hep Kürt'ün çeyini hakkında bir valide. Jibo evi tabi tadaya ki çebebe. Aliye'den Jibo ne tevger buna kurda bu gormun dibe sazıya ki akademik beta damazlandı. Bir o üniversite Avrupa'da Türkiye'de gele ki akademisyeni Kürtçehane yiyecek. Jibana sazıya ki beta damazlandı. Proje perspektif diye var da peşkeş bike. Yani rehisin çıra ev girtin çemak. Senem çıra. Böyle. Siyaset bu gor zaniyar siyaset çavatı şiro bakirin. Dibecek ku. Leser zemine ki civaki
aktörün yek kolektif ji bo jiyana xwe beşdarê pêvajê dibin. Pêvaja biryara dibin. Navê wî siyaset e. Gelo em Kurd çira ji bo jiyana xwe beşdarê pêvaja rêveberiye nabin. Ya biryara nabin. Na Kayım az li Kurdistanê me li Wanê, li Bartosê, li Amedê zeberetin digerin. Na bi gor vê tarîfa siyasetê merû wexta dinêdixîne keko dem jî HDP beriya wê HDP nizam HDP nabê wan pir bû. Ev jî Kayîma tîne. Kayîmê wir aktörê heremî dînin. Yani ji Bursayê tê dibe endamê Amedê. Nizanim ji Edirne'ye tê dibe parlamenterî Amedê. An jî şareder. Yani ji Xarpêtê tê ji Balotê tê rêveberiya Diyarbekirê dike. An jî di wê heremê de yekê ku bin bandora wan dabe. Te bigeritin. Ev ya xizmetguzariyê, ev ya xebatê perwerdeyî, ê tenduristiyê, ê çandê aseng dike. Yani îrada millet nîne ev ya. Ji bo wê tenê Kayîmê devletê em nebînin keko. Kayîmê bana o da par. Ez hîn bawerim şaredarî bi dest nexistiye. Yani tabanê wî jî wek tabanê demê Kurd e. Ji serî belkî 6-7% wî jî hişar nebûne. Yani ji bo ku devlet tadayî dike psikolojiya mağduriyetê çedibe ji bo wî mağduriyetê ewan dijberê devletê dibîne deng didê. Di nav tabanê wê perê de jî Müslümanê masum hene. Safın, divên qey dîndarin, oldarin. Bak mesela Hamasê nizam çık bikartîne. An Yahudî li Müslümana zilim dikin. Em mafê Müslümana diparêzin. Xuya eviya ye. Lê paş perde kes pê nizane. Anha devlet. Dilgiraniya min çi ye zanî? Yani tarîkî dem, partiya demê PKK deşifre bû. Pêda ket pêvaja lawazbûnê devlet devsa wî da li ser vî bingehê Müslümantiyê Hamasekî Kurda bide amade kirin. Ev xeteriyek mezin e pêşa rojê de. Yani wek xeteriya Batmanê bistîne ya Amedê bistîne. Pişra wek bixwaze îro kanûnê wan jê lê didin wezareteke bidê. Wek bayîndirlik. Yani siyaset ger ne demokratik ve devlet tanzim dike. Devlet kara peşil partiye dijî bikre. Kara peşiya ikisi bide vekirin. Çiye? Hem derfetê dijital bikartîne hem derfetê aborî desthilatdariyê bikartîne. Evan bu borin ez dixwazim ne dijberiya tu partiyekî dikim lê rastî mermut bi ve neşêre. Piştî 12 îlonê cunta 12 îlonê bi taybetî şaredariyê Kurdistanê 1990 nehan şûnva ketin destê Kurdan. Ketin destê wê demê DEHAP bû. DEHAP. Navê wî çi bû nizanim Demokratik Halklar Partîsî bû. Kurtayê wî DEHAP. Na ji bo ku em arşîv nagirin, em hafıza qeyd nakin, bu yerê rojane, bu yerê borî dide ji bîrkirin. Bu wî jî em siyasetekî rastexîn bi kar nayînin. Çira nodên niha da? Nodên niha, beriya nodên niha bi çekdarî PKK hakimê siyaseta Kurd bû. Bandor da bû ser, boykot dikir. Hilbijartin boykot dikir. Mesela li Milazgirê serokê aşireta Malbata piranî milletperver bû. Serokê wan di CHP da beşdarê hilbijartinê bû hat bijartin. İl Genel Meclis. PKK û kuşt. Ji bo ku me biryar girtiye boykot kiriye. Ji bo çi beşdar bû. Aşireta Malbata hemî bûn qolûcî. Heva li Milazgirê pê dizanin. بله با مثلا بالا راسته بالا دادن بله پشتی کو اجالا گوت از خدمت دولت ادامه گوت وظیفه بدن من از 6 ماه PKK تکیم خدمت devleti. Zivî beriyare şûva beştare hilbijartina bû. Nere? Hevde belediye girtin. Hevde şaraderi. Sihabîye bajarı mezun bû. Na belediye çene? Şaraderi çene? Tabii ki ikramı Mehmet Can'cı ani zaman işte salı 5 tema devlet
ev kesê ku eşraf mütegalîbe dikir şaredet yan parlamenter hinekî derfetê aborî jî pêşkêş dikir. Bak navê xwe kît bû kamu iktisadî kuruluşları. Sümer Evet. Bank, Demir Bank, Nizam Karayolları duvarda dikir midir? Dorêwan bedfere dikir. Nihal li ciyekê, li deverekê, siyasetekê hevkarê devletê dema pê tanzîm kirin, sê nigê xwe heye. Yek nigekî kadro ye. Yê duyemîn aborî ye, aborîkirin e, yê sêyemîn cîbicîkirin e. Ji bo ku Evet. dema özel de ev kît hatibin tasfiye kirin, ev şarederî di dewsa kîta da hatin bicîkirin. Sê nik çêbûn. Nigê aborî çêbû, nigê kadro çêbûn, nigê cîbicîkirinê çêbûn. Böyle böyle. Li wir de însiyativ ji destê Kurda hat girtin. Eger kurdewarî ba, eger HDP yan Partiya Pêşiya wî kurdewarî bana, devlet dike rewşekî gelekî tengezar. Bak Evet. ceva kenan evren dîne zaman dibe ji dest çûbûn. Ji dest çû girseyî jî zêde bû. Evet. Milyona millet kolana da bûn. Lê ev potansiyel gehişt aşê devletê. Evet. Bana ji bo wê ev sê nikê ku hevkar hatin çekiliş devletê. O gotin em devlet mevlet jî naxwazin. Ji mafê selfdeterminasyonê dur ketin sistemê bi hatin girîdan. İro. Yani evvelê Diyarbakır'a pê dizanin. Bi nêzîkê 100,000 kes ji vî derfetê nan dixe. O kesên ku têde cî girtine ne PKK ne. Ne PKK ne. Ji rêxistinê din hatine pêşaftin. Heta kesê ku ne siyasî bûn hatine pêşaftin. PKK tune. PKK tenê kadroyê wî qedîmî mane. 11 kese. Yedin hemî hatine kuştin, hatine zindan kirin, hatine sirgûn kirin. Ev qediya ne. İro di nav vê 100,000 da kadro hene. Ji kesê din hatine bikaranîn o potansiyelê milletê Kurd dikişînin aşê devletê dibe ev ya bête destnîşan kirin. Yani mesele ne PKK'ye. Ev ku PKK'da hatine planî zarokê me bûne. Gotin em diçin welatê xwe azad dikin, diçin dawêgera şer dikin. Ev îmha bûne 100,000. Heta rêveberek kivanê merkezî ji veqetiya bûn. Ji min hat got 100,000 zêdetir e wendayî. Ya ev ya karasatekî mezin e. Ne hatiye Evet. ser milletekî. Ji bo wê dibe milletê Kurd însiyatif bigire destê xwe kir. Yani ji bî kontrolê bête derxistin, bo wî jî pêdivî ji sedî sed bi vî heye wan hîsiyatê xwe îdeolojîk, dînî, mezhebî bidin alî ki di mecrayekî millî da, demokratîk da, mecrayekî mirovanî da hevkirtinekî berfira çê bikin ku. Ji Böyle milletê babası. Böyle. dibe navnîşan, îro milletê Kurd bizanibe ku wê şeş rêxistin kîştin hev perspektîvekî millî amade kirin, millet hêvîdar dibe ya, alîkariya we dike. Böyle. Olan evvelî nîşan bidin. Ez dema hevala nekirim, bawer Böyle. Böyle babası. Yani gotra xwe dayı bejin eke he yani gotra xwe. Gotina min heveke Mehmetcan ra dibike ki ikram ra dibêjin. Cardin dubare dikim. Van hissiyatê îdeolojîk mezhebî bidin aliyekî keko. Evet. Siwanekî çê bikin, siwanekî millî bidin ser milletê Kurd. Evet. Bir partiya ra dibêjin. Gelek spas. Ve yarın bir ikram Oğuz yani mücadele derece rasti yani gelektir. Ben de kara bir saatten mi peyve le vaktama vakti hildik ba dukanım kurti nerla ve le der haka hade ku dem partiye dem u huda pari yani le mücadele telvan tifak hune kes sadece بكره كم اتفاق الشبكن كاره هي باش الشبكن وش دبيجن Hey brasti mijar kuru dure rast. rast hatta ki damron kara ev şivi kele eji dikhatin bu kurtayı devi derbare ve yeke de derini xobinim zaman ya yekemin dibejim gelle kurt yani millet kurt millet ki fedakaru jibo azadiya xo jibo mafi xo amadeye Çima gelle Kurd amadeye wek minak hadep em yaji binavê xwe nû dep ji destpêka piştî hadep depê şûn da
rêveberiya van partiyan ya îrojî li her derê dibêje ez partiyekî Kurdî nînim. Ez partiyekî Tirkiyayî me. Yani wek AKP, wek CHP, wek EWK. Lêbelê gelê Kurd çima rêya xwe dide? Gere em vê EWK bibînin. Waqt em vê rastiyê nebînin, em rêya xwe nikarin sererast bikin. Gelê Kurd ji qas ku dep ji xwe re bêje ez partiyekî Kurd nînim, lê gelê Kurd wî partiya Kurd dibîne. Ji bo ku partiya Kurd e rêya xwe didê. Eger ku bi rastî eger ku gelê Kurd wek rêvebirê wan bifikire û bibêje ku ev partiya Kurdan nîne, bawer bike kes rêya xwe nede depê. Nav tê guhartin, serok rêvebir tê guhartin, lêbelê dengê wan nayê guhartin. Yani zêde kêm nabe. Çima kêm nabe? Dibêje ev partiya Kurda ye, ez jî Kurdin, ez dengê xwe didim wî. Ev rastiyeke, rastiye şaş bejî rastiyeke. Yani xetayê EWK dikarin EWK'kî din da işte dem hev em dikarin wî jî binirxînin, lê gelê Kurda EWK nîne. Çima pekî ew partiya ku dibêje ez partiya Kurdan nînim, gelê Kurd li pê wî diçe û partiyên ku navê wan Kurdî xwe Kurd û Kurdayetiyê ve girê didin û serxabûna Kurdistanê jî dixwazin, çima gelê Kurd li pê wan naçe. Ev nakokî ye, dibe em bersiva vê nakokiyê bibînin. Wexta ku em bersiva vê nakokiyê bibînin, em dikarin mijarê jî sererast bikin. Rast e. Yani siyaset gor şert û mercên rojane tê kirin. Wexta gor şert û mercên rojane were kirin. Tekî deqekî bibola lêborîn dixwazim. Belê. Ji bo çi dibêje ez ne Kurdistanî me deng didimî. Min eviya eşkere dibê. Wê demê ew ê ku min bas kir. Ser hezar kes jê nan dixwe. Ew dibêjin Partiya Kurdistaniyê. Keko nana gerem ez banda pekekî ew dikin. Kesê navberî. Bakeke min sedan makaleyê min da ez tirkatîbûna HDP yan jî HPDP heta ya îro jî dikim û di EWK de jî cî digirin. Yani gotinê min wek parastina demê neyê dîtin, lêbelê di nezera gelê Kurd da dem partiyeke Kurdî ye. Her çıkas son bixwin jî li ser Qur'anê, li ser İncilê, li ser Zeburê son bixwin jî îro gelê Kurd 4 milyon 5 milyon yani 100,000 nîne 10,000 nîne 5 milyon dengê gelê Kurd here demê. Çima dibê partiya Kurdan e. Eja ez jî dibêjim ev nakokî ye. Gelê Kurd partiya ku dibêje ez Kurd nînim, partiya Kurdan nînim dengê xwe dide wî ji bo Kurdayetiyê lê çima partiyê ku nav Kurd hene, partiyên ku Kurd û Kurdistanî bi nav dikin çima nêzîkî wan nabe. Eja ez dibêjim vê nakokî, bersiva vê nakokî. Ev çi ye? Mi got yani siyaset gor şert û mercên rojane were kirin wek mîna bazara malekî ye. Tu malê xwe çiqas baş bazar bikî, bidî naskirinê, reklama wî bikî, tu dikarî wî bifroşî. Siyaset çi wisa ye? Eja mixabin siyaseta Kurda min jî 25 sal siyaset kir. Siyaseta Kurda wek mesela dikanê 5 sal berê ye. Dema dikana çû marketê mezin derketim. Eger ku tu hê bibêjî ez wek taxa xwe da dikana xwe didim xebatê, tu nikarî pere qezenç bikî. Tu nikarî müşteriya berhev bikî. Ji bo yekê divê ev partiyê me yên ku xwe Kurd û Kurdistanî dihesibînin û bi nav dikin, li ser vê yekê bifikirin. Ez di warê yekîtiyê de qet baweriya min tune. Çima baweriya min tune? Mînak. PSK û Hakpar 40 sal bi hevra xebitin, 40 sal di nav nivînekî da razan, di nav odekî da razan, piştî 40 sal şûn da di navbera wan de çi pirsgirek derket ji hevqetiyan? Tu pirsgirek derneket di nav wan de, tenê serokatî bû. Serokatî parvanekirin partiyekî bû du partî. Vekilê jî nav jî ye. Mînakê din jî hene. Yani
partiyen ku ev hevalên me ku 40 sal bi hevra xebitîne di hebs û zindanan da di yek ciyekî da bi hevra razane ber bi birinê çûne ji hev biqetibin yê ku zêde hevdû nas nekiribin ew ê çawa bi wan re werin ba hev û yekîtiyê ava bikin. Yani pirsgirek çi ye? Pirsgirek divê partiyê ku xwe Kurd û Kurdistanî dihesibînin daxwaza wana serxabûna ji bo Kurdistanê têrê nake. Berî wê daxwazê bi wî daxwazê re gere xwe nîşanî gelê Kurd bidin. Bibêjin hevalo hogirno ez vame. Ez li hemberî we me dengê xwe bidin mi ez qedera we biguherînim. Loma ez dibêjim muxtariya gundekî, muxtariya taxekî ji serokkomariya dewleta Tirk rûmetir be ji bo Kurda. Wek mînak birêz Mustafa Özçelik ez ji nêzik ve nas dikim bi sala em bi hewra jî xebitin li Stenbolê. Mesela Mustafa Özçelik bibêje ku şaredariya Derîkê ji serokkomariya Tirkiye rûmetir e. Ez diçim wê derê berê bajarê xwe, bajarokê xwe da dixwazim bibim rêvebir. Bawer bike bira qezen şîneke. Îro sed dengê PYD'yê hebe, PKK'yê hebe bi berendametiya Mustafa Özçelik re ew dibe 1000, belkî dibe 2000, 10,000, carekî din belkî qezenç bike. Bayram Bozyıl hevalê min ê pir nêzik bû, em di malekî da bi salan bi hev re jiyan. Bayram mesela rabe bibêje wek misyon, bibêje ez ji Lîcê me, ez diçim dibim şaredarê Lîcê, dibim berendamê wê derê. Gelê Lîcê li wê derê bayram xwedî derdike, ew bibêje serokê partiya PSK hatiye dengê xwe ji bo şaredariyê ji me dixwaze, bawer bike sed PSK'lî hebe 1000 kesên ji dûrvayê PSK'yê jî dengê xwe ew bide ji bo xatirê serokatiya wî bide bayram. Yani bana her du minak çima min ev minaktan ez her du kesayetan ji pir ji nêzik ve nas dikim. Ji wî şunda jî ne hewceye gere em hêzî quweta xwe bidin berçav her kesî vê yekê dizane min di axaftina xwe berê de jî got ne hewceye 21-22 bajarê Kurdan da yani Kurdistanê da bibin berendamiyan jî bi sedan bajarokan da wek pilot bölge ji bo nîşaneya serkeftinê ji bo nîşaneya serkeftinê bibin pilot jî hilbijêrin û herin wê derê da ew bikin bibin berendam qezenç bikin işte wê demê gelê Kurd ew ê bibîne bêje ya aliyekî partiyek dibêje ez Kurd û Kurdistanî nînim ez partiya Tirkiyeyê me em dengê xwe didin wan lêl aliyê din jî ev camê rabûne dibêjin em Kurdin Kurdistanî ne em welatê xwe dixwazin mafê xwe dixwazin zimanê xwe dixwazin waxta ku bibîne gelê Kurd vedigere berê xwe dîne alî vê yekê. Lê waxta ku em vê yekê ew nekin em vê yekê nenirxînin de gotinek heye dibê axaftin zikê meriya têr nake. Axaftin zikê meriya têr nake yani serxabûna Kurdistanê ez jî dixwazim. Bi salan ez dixwazim dinivîsînim ama kesin dora min kom nabe. Jî aliyê din ez bi Kurtayê tiştekî din jî bibêjim wek rexneyên ji bo partiyên me yên Kurd û Kurdistanî yani di dünyayê da siyaset ji alî siyasetvanan da têkirin lêbelê siyasetvan jî ji şêwirmendan aqil distînin. Ji min re bibêjin yani di demê dawiyê da ana hebe ez tiştekî nabêjim lê ez jî 25 sal di nav partiyekî da xebitîm yani şewirmendekî serokê partiyan tu nebû. Hatta minakekî bidim hevalek nêzîkî partiyekî digere nêrînên gel berhev dike û dostê xwe serok re dibêje işte hevalo ez ji partiya te nînim lê ez geriyam alîgirê te yan jî gel di derbarê we de aha dibêje gilî û gazina dike serok çi bêjerin dezanî dibê haya mijê tu nebû ku tu komserê partiya me bûyî. Yani ji bo yekê îro eger partiyên Kurd û Kurdistanî serkeftî nebin
خودی گرسک مزن نبن جوان یکشی او که عقلci کسی نگرن بله بله Este ku ji dûr siyasete yani ji dûr siyaseta rojane mesela ez dehan cara sedan cara rûbirû bim ez bin pak rexne kiriye yan jî partiya xwe berê PSK rexne kiriye heval nabêje ya rexna te rast e ya ne rast e tu şaş yan xelet wê napirse dibe keremke tu were bike ya min 25 sal kir baweriya min wenda bû min dest siyasetê berda ez nikarim bikim lê car caran tiştan ew pêşniyar dikim eger ku pêşniyara min rast be digre pêşniyara min xelet be lê nenêre ji min re ne siyasetê nakî بله بله ji bo yekê بله بله bi rastî jî Ronak Pîro Rewşenbîr nivîskar û nizam rojnamevanên Kurd jî di vî warî de amade ne lêbelê partiyê me nêwan jî nabin nêrî nêwan jî napirsin eger ku çepik lê bixin dibêjin wala ev hevalê me ye ev tiştekî baş dibêje eger rexne bike ji xwe ew piçûk e yanî dibêjin ha wala ew jî bû apocî yani halbuki mesele ew nîne mesele divê em derdê xwe em dizanin lê em li dermanên rast nagerin li dermanên rast nagerin başê jî işte derman nebînin dibêjin işte alîkî dewletê derman ji destê me girt alîkî nizam PKK'yê dermanê me rêva ji me dizî nizam Xudaparê falan tişt kir halbuki tamam tesîra wan jî heye lêbelê em çi dikin mesele yani we gotina dawiyê ez caran di nivîsê xwe de jî dibêjim ez dibêjim di malê Kurda de neynik tune hebe jî li neynikê mêze nakin berû wexta ku li neynikê mêze bike xil û xariya pozê xwe dibîne lê wexta ku lê mêze neke pozê meriya xar be ji bo meriya rast e lê hevîkî ew ka hevalê xwe yan jî cînarê xwe nizam işte çi dibîne divê ji bo serkeftinê ji bo ku ji bin bandora dewletê yan ji bin bandora hevalbendên dewletê dûrketina wan ji xilasbûna wan divê gere emberê li xwe mêze bikin hêz û me çi ye gorî wî tev bigerin mesela biborin dirêjkir mîna kadbîra me di hemû hilbijartinan da partiyê me ên Kurd çi dibêjin dibin berendam nizam ew dikin wexta ku dengê wan hindik derkeve ê divê ji xwe ji bo me deng muhîm nine kî me propaganda dikirê heyran madem ji bo we deng muhîm nine wekîltî muhîm nine şaredarî muhîm nine hûn çima weqas mesref dikin û bîna tabela ew dikin mîna min ji xwe re sîteyekî ava bikin tê de binivîsin işte yekûn xand bira bixwîne nexwazî bira nexwîne yekê ew pir e behane pir e divê gere em behaneyê xwe kêm bikin li xwe mêze bikin û gor rewşa xwe siyasetê bikin baş e gelek spas babûse kam got bi rastî mijar gelek tur dirêje lê yani bi nêrnîvê balkêş gelek balkêş bû me tu qada bi saate guzar be wextê leke wexta me jî hindik be yani ez dixwazim ji we gudarî bikin temaşa nêrna we ji tel temaşevana parve bikin bi saata yani bi keyf û xweş lê xwestra me jî nabe em ve dawiya beladî ji bo wê hekfek bi destê me de were em ji bo we ew wext yani dînin ez biraz Nemetçar Aybal'da bipirsim yani dema ku bana gudarî kir mêvan hêja gudarî kir dîsa ev pêşiyarê partiya we hat bîra min dîsa min got ez bawer nakim tu kesî welat ev pêşiyara partiya we red bike lê dîsa jî ev yekîtî ku em dixwazin pêk nayê nebe li vê hilbijartinê de wekî din jî mesela hûn ezer ji heftî hêşî û hinekî numune dan lê îro ne ev salê heftî hêşîne yani îro mesela wê demê kes nedikat bêje ez Kurdim lê îro dibêjin em Kurdin lê Kurd dewlet dibêje dewlet baş e tu Kurdî lê wek mibe yani wek daxwaziya xwe meyne ziman
tamam tu Kurdi Erdoğan mesela du Kurd ani çap rast daini cana debeje hund debeje pirsa Kurd şu Kurd ve ha bacı Kurd ve du Kurd heval bande go yani iro mesela ne eve yani emdikanı bejin Kurdun mesela emnikanın teşekkürün ki pıskıreka Kurd bine zaman الأجبارة وإم هذا بو بارتيا دابو هدا بار نمونة دا ولا يجب بجنجالة بجنم كردن لا مشكلته لا أولاد شقاس بسكريكا كرد لا توائية كرد دين الزمان مثلا أنا جبارة مش برسي ولا يجب ذلك أزد برسي ولا يجب برسي أزد ظالم بارتيا و همو ولا ترازم لكذا اتفاق بكه هبشي كار بكه le velatperest ev kesi parti ku velatperest huda par u partiya dem diste çıkas ev partizan Kurd beji lavaroka siyaseta wa herkes zane ne kula variye partiya ve jibo itfaqa hada dem parti u da çi dibeje ez bu kadar meraklıkım. Temaşa ez meraklıkım. Kerem ki. Yani biraz veş zaranda mejar pırfre ve kure yani her babet bir seri xu ciye bername ki yani ev peşniyara meani ve ki raya giştira meşkere kir burada hem de ben çağ pekatiyen bajaran ev پردنگی و پر زمانی و پر چاندی و کلتوری لهواتنه کی چه به اویا دسپیکا مجلس هرمی اگر هم کارون مجلس هرمی بو خو اداره بکن جنها و گاو باوجن به هفرا کار بکن او هشمندیه کی وکی اتفاق وکی هفکاری آنجی بن سیوانه کی دا الگورا دمل سر داخوازن عاجل هنک طالب نزیک ده او دمکیانه سر وی بشی ام عالیه کردی کار بن alternatif ek avab kin yani ev tişteme go yani jibo hıda parişi jibo demek yani ev partiyende sıhlatların rolü Kurdistan'ı brasi ev khoser civate o ser partiyeden farz ekin le em dibejin ev partiyen derbaywan Eko Kurdistani penasajin karım be şeve ki riya diyalog u hevkariyan avabikin. Beriya viya yekitiya meçene be me penç parti behevra hevkariye ki çekir bu demek direj bu perak sekoli çe bu pak tevger PSK demek ki direj kasidu salame xabate ki başikir de henik bu yerin روزانه دم برتکیم به هفته نشانده برای انجام وان خباتانشی تفگر و پاک و یک پارتی ولایت پارزه کردستان کتن ساهی ام ایروشی دیساشی یعنی او تشتین حوالا گوتن او رخنه دویجن دجیدانه اجی بوان رخنامه اینی رخنه لخوشی و پارتی خوشی و در دوره خوشی هم دکن دبی ام ببین alternatife ki milli چما من هفته و نها گوت Urfan Alparslan Mehdi Zana İroşi nave vante gotun o envan ve birtinin demek ki bejin dur direş xabate nekren le nasama ki vani Kurdi bu nasama ki vani milli bu ve nasama derketin iro envan zanı le pişti van ev serok ken bajaran ya seroken şaradariyan be sedan hatun ya dahan derbas buna emnave yeki şinay birame emnizanın kibun ya şey demem berekiye emnizan le çana ve Urfan Alparslan ya şey nave Mehdi Zana ya şey Feridun yazar zaman emzanın ki bin aslama kurdi fasın tişteki bikin iro emji viyad bejin yani muhtari beşi de lenavşe ki biçuk beşi şaredariya vur beşi birayı ki Kürt xo idare bike emre ve re bebine jibo işi hemu alyanra gele oxra pekatiyen bajara em banken ve banga me berçav bigrin werin em Serbiya
münakaşa bikin. Akleki hevbeş, akleki Kürdi derxini. Ev stratejiye ki netevi ancak bu akleki hevbeş şeydi be. Ne bu akle partiye ki, akle grube ki tene ne be. Parti despek edemem go ve ki araca ve ki argümane kete boy tekoşini kartini rola xoşa biciyani milada ve kadiye tişteki dike ve le millete Kürt o doza Kürdistan'ı her tim heyedi. Partiyan u serokan derxsiye peşi ev doz bixuye. Jibo işe em daxwaz dikin ji hemû alyanşî werin em bi hev re karin çi bikin. Sê navçan ya ji du bajaran bîle em karibin ew bikin û derbayê wî jî ew dengê Kurdan yani bi rastî dengekî giran e. Tikarî bi serdaxwazên demkî serdaxwazên wan acîl em karin desthilatariya Kurdan ser wan ferz bikin. Hezbjartina beriya viya danîşandin daha bir nijatperesên Türk siyaset tayin kirin. Ümit Zahu Zafer Parti ve Sinan Ogun bu çi bu. Le denge Kurda tedineri yani sedi bisse Kürt beşer dukhar yani çun denge xu teslimi sisteme kirin. Yani via karbon bu berjenden Kurda bu karbanina. Hem daha fazla ki hem de nerine ki netevi de pevise, hişmende ki netevi pevise. Tamam. Em rastya xudbinin em dikijan şartana dibin da gerkeriyeden hele dibe ki ev şartı iro devlet sermen farz ki dibe emwan biçirinin yani lemberi tekoşine ki vekri ve meşru bidin yani em da fazla meşe ve yoksa elbette hebuna me ya şi bandora me ser civatı o tesira me liberşa ve em bejin 4 sale daviye ev grubu partiyen dervayı PKK hem yan sınıf edama tek çun em ya rasya behemiye em hemu kadro an demane irole diaspora potansiyel pırpırmazı ne yani ve ki ahlaki stratejik ve ki karın sınıfeki ronek bir heyel ve dere birası tesir ekmezin ser parti u gruben Kürdistan'ı bikin ki bana nezi hebevin behevra kar bikin xabat bikin yani sivane ki netevi da hemu parti karın behevra henik dıştan behevra gabba vejin durda düverda bandora revşenbiran pır giringed ve yani bırakne xu peşniyaren xu be keleka wan rubigrin cibigrin anji carcarna zahta lwan bikin ki karvin gababejin yani birası ihtiyacama beheveye yani parti bir seri xunu karım ben vibari bir millet Kürt civata Kürt ve behevra yani em dest babejin jibo işi yani ev bangame em duvem biya despek ki eğer em karben zemine ki usa çebikin sibe em karım biya fre bikin ve meclisen heremi çebikin biya edi xu idare bikin biya sisteme raşeme rub bin ve herkes seviye xu bere xu ve Ankara ve girena da ve şavel Ahmet biner nevel Diyarbakır biner Van'e binerin ya le çole merge binerin em karın çava xu idare bikin em da fazla viya dikin hevi dikin yani millete meşi van bangame ber bıçabık yani birası hem tişte gelen peridi bejden van tişten bavarın tükes yeki Kürt lemberi vana dernake ve ledi pratike zame çava vana bici bikin durdaşi çı fedekari bike ve serme ve partiya velat Pariz'in Kürdistan'ı ama maden edive yani jüye aliva tu ase evke me rezerve me tünenel peşya viya bme viya nabe be viya emdiven tene jibo berjevenliğe netevi ser ilke u prensip em zamın boy millete me deskeftiye ke bine em bu her tişti her türlü amedekari u fedekari jüra amadane. Gelek sıfat babası yani makalar hayatın daviya berlame endisacı gotra ve davi ezgazı bibrim eğer bu gotra ve davi eğer tişeki undukazın bejin
em beraber pirsin kek Ömer kotrate dawi en dukhanı em beraber xwe dikirin. نه رخنه که گرام جدی جدانه که کو مگود کولانا دا بلا خوانی شام بدن که بن کولانا دا چی بکن مال خرابی که 40 سالی دا چی بونه ملت به اشار بکن من نه او دا پات جبو چی خوانی شام دا بوره خستن کرسایی جه دربای هگمانیا یکی هات تا مزراندم از نه باورم سر رفرانسی دینی خورد بود لیلی خستن edin Hamid ناب bir hegemonya PKK'da tepki ediyor. Ciboko solcu bun, ev tamamı solcu diye dikişan, hammi bak bak sempatikleyen erin, netice bir halles nişanedir. Derken bu kolana keko, ben era Nejat Peraz'e tek şey yapsaydı hakaret kirin, de medya cibaki da bir tebayı, kurda reaksiyon nişanda. Bunu karıma kolana da nişan bırak. Evet. Aliye ne keko. Tamam abi girtine kaçıkır, bir rebazı. Kevre şop tabi ne gelin. Mesela komiteki ne kadar babak. Komiteki evveş. Bizim hammi velayet Kürdistan'ı cibici. Ama odayı bazırgani peşersazı yani. Bu ara hep dedim bakın barname kapışkışı var. Sen o karşıyla bebinin. Cemaati dini bebinin. Ek Alevi yan Sünni. Bu ara hep dedim şey bakın. Yani 5 milyon tane HDP'li. 10 milyon Kürtçiz. Dervayı ya. Elbişer. Yani 6 milyon, 5 milyon Kürt, bakıyor Kürdistan'a ama 15 milyon, 16 milyon elbiseli Kürt abi ya rakamı devlet etmi. Gelo 10 milyon kadar diyecek, yan diyecek parti devleti, yan daça sandık. Çıralı bir hadi derler ki. Cibo ve sosyoloji esas bilgin, listel sosyoloji siyaset bemaşine. Av rebazı ki abnara darbas nabaydi. Dama dijital dana. Az bir peşini ardıkım. O Böyle. Böyle. Yani böyle. Zuha taviz bedin. Böyle. Bu hafkirtine ki ben felak yok. Spas. Bu borun ki ikram ani zaman sero ki her parti kadar hemen de şevermen de hasibine. De her varida kazana da hasibine. Ne ki ko. De havcadar psikolog bakar beni. Şevermen de psikoloji yapar. Tıp şevermen de teoloji yapar. Abudi yapar. Siyaset yapar. Spas ki ko. Böyle. Gelek spas ki bu akapsirate. Kek ikram ezbere bejim. Gotrava davi acın tişeküntü tkazı he. Beji he. Kurtayı ez dixwazim bibêjim kek Mehmetcan başlıcıydı zane. Li Amedê barometreya Kurdî yani berê lêkolînê Kurdî nedat kirin lê anha Kurd lêkolînan jî dikir. Bes ku siyaset wan ji wan îstîfade bigire. Mesela barometreya Kurdî da tê ew kirin ku Kurdên me ji sedî şêst û çar xwe Kurd dibînin li nasnameya xwe ya Kurdî xwedî derdikevin. Ji wan sedî şêst û çaran gelekê wan ana tamnayê bîra min dûr û dirêj di rojnameyên Tirkan da jî Kurdan da jî hatibû weşandin ji wan şêst û çaran piraniya wan jî ew Kurdî nizanin jî ya jî bizanibin di jiyana xwe de jî bi kar nayînin lêbenê tişta balkêş çi ye zanî tişta balkêş ew e ku dîreka Kurdbûnê temelê Kurdbûnê ziman dibînin. Dibêjin yani temelê Kurdbûnê li Bakurê Kurdistanê ziman e. Yani gelê Kurd vê yekê yani Kurdbûna xwe bi ziman dide ew kirin dide nîşan kirin mixabin zimanê siyaseta Kurdî Tirkiye. Di wî warî da ne ku kek Mehmet Can li vê dereye min programê din de jî gotî bi nivîsê xwe de jî dibêjim dîsa di nav Partiyê Kurdan de bi rastî yekî herî zêde Kurdî bikartîne pak bû ana jî Partiya Welatparêzên Kurdistan e. Lê mixabin em ewkê wan civînê wan dişopînin çawa bêjin rojnameyê wan dişopînin ziman Tirkiye. Wexta ku zimanê te Tirkî be Kurd jî xwe bi ziman ve nîşan bide tu serxabûnê bixwazî tu xwe nagînî wî Kurdî.
yek birasî du tişt pir mühim in yekî xwe Mîşek Ömer jî got Kurd xêncî pêwîst nebe de di Tirkiyeyê de wexta ku siyaset bikî pêwîst e tu bi Tirkî jî siyasetê bikî ew tiştekî din e lê siyaseta xwe ya rojane siyaseta xwe ya di nav gel da kîngê ku bi zimanê xwe bike civînê xwe bi zimanê xwe li dar bixîne di qawexaneyekî de bi Kurdekî re bi Kurdî biaxife yek jî di çalakiyan da derkeve kuçe û kolanan wê çaxê Kurd te dibîne yan jî me dibîne zimanê te jî Kurdî be te fam dike te Kurd dibîne û li pê te tê îja wexta ku ev nebe bi rastî jî yanî xwedî tiştên rast yanî de îlke û prensîp dibêjin ya ew tenê têrê nakin ev jî wek bira pêşniyar be Evidarim kek Mehmet Can jî ne tenê ji bo partiya xwe çünkü têkiliyê wan bi partiyê din re jî hene bira ev nêrînê me jî wek pêşniyar ji wan re jî bibêje gelek spas bêdikram yani ev tiştê balkêşe yani ziman bi rastî ziman gelek mişkilate gelek yani ji bo Kurdê Bakur her kesî dizane hûn dizane gelek piskirêk e yani zimanê Kurdê siyasetê Kurd Bakur Tirkiye yani ev müşkilatı gelek kirin yani evci ya testere xwe de ser netewayî jî yani hûn jî dizanin Hacı yani me tiştekî bibore mij gelek kesan bîstiye mij gelek kesan bîstiye dibe ya dibe Kurdistan ra serxabûnê dixwaze ama civînê xwe de Tirkî qise dike yani bi me re Tirkî diaxife ferqa wî û Tirkiye siyasetvanekî Tirk çi ye ev meriyet değişîne bi rastî ama rastiyeke yani ben gelek spas yani evvelce dizar yani em medyayı da dizarin yani Kijan Parti u Kijan Rewşenbî Kijan şoreş falan nizam Kijan Welat Perez li warê zimanê de çıkar da xifin çi dilîvîsin çi karûbarî wan em dizarin yani herkes dizarin saya internette saya internette îro em dizarin yani gelek spas ikram ji bo nêrînê tê balkêş biraz Mehmet Can azbayla pirsin gotê dawî mixabin em hatin berlava dawiya bernameê ji bo wê dibêjim ancî tişekî tu dixwazî bêjî heye Yani eviya bêjim bi rastî yani me bernama xwedaşî wek prensîp jî girtiye di hemû civînê me de zimanê Kurdî zimanê fermî ye û raporên me axaftinê me hemû kurmancî û zazakî me bernama xwedaşî via wek prensîp daniye wekîlke di bername de yeşî û hemû metnekî daxuyaniyê me şî zazakî kurmancî û bi Tirkiye hevalên nikarin xwe îfade bikin yani wek ew şî em bilên gora demê divê tu Kurdiya xwe fêrî Kurdî bî pêş bî lê nihaya karî ew bikî lê di civînan da bi taybetî Kurdî diaxivin di wir de em ew naadin mesela kevneşofî Ömer got yani biraviya vekirî em dibêjin rast e em hemû ji hinî kevneşofiyên berê tên rast e pratikê me partiyên me dîrokekî me em kes keda xwe û xebatê xwe înkar nake lê em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê em dibêjin hatta ev di su salên dawiyê û bi taybetî jî li Bakurê Kurdistanê ji bo doza Kurdistanê kîjan partî grûp xebatê kirine ew hemû berhemên wan başî û xirabiyên wan xweşî û evkê wan wek dîroka me ye em wî dîrok qebûl dikin datînin wê derê ji wir dersan dikirin lê îro em bi hişmendiyekî netewî tev digerin do îdeolojîk perspektîfê me hebûn em ser zemînekî din bûn îro Partiya Welatparêzên Kurdistanê bi taybetî dixwaze hişmendiyekî netewî geş bike bi alternatîfê rêkî li boy wê di roja ala Kurdistanê de di sosyal medyada ve hemiya dîtî bi rastî li Batmanê li Mêrdînê li Diyarbekir me bi ala Kurdistanê em derketin nav milletê xwe me al belav kir em çûn Sêwregê bîranîna Birêz İzzet Kandemîr bû
Lem çün ser mezele Ferit Uzun, Necmettin Büyükkaya, Mahmut Çıkman, Mehmet Hamidanoğlu, Faik Bucak, Mustafa Remzi Bucak, yani Ekrem Karahan, Brasi em tu farkı naxın ev ki. Em duyum ev şehide bana, ev diroka meye, em le xwedî dertin. Hişmendiye ki netevi em duen gere pek be. Jibo wişî demê nêzik da em hemû zanin çawa pêşmerge ser sînorên dagirkera nav me da ew kirbû lê şû Kobanî hişmendiyekî netewî çêbû li hemû seranserê Kurdistanê û diaspora millet bi wê hestiyarê bû. Dema referandûmê ji hemû beşên Kurdistanê millet derbasî Başûrê Kurdistanê bû piştgiriya referandûmê kir. Ev bertek û bêrêziya li hemberê Şex Saîd hat kirin Bakurê Kurdistanê û li perçê din jî bi rastî milletê Kurd bi hestê netewî li hemberê wî derket bertekî baş nîşanda. Yani vîya jî dide ne nîşandin dide xuya kirin ki ev zemînekî ev potansiyelekî netewî her diçe hêdî êdî dibe. Yani boy vîya jî ew bibe bar dikeve ser rewşenbîran, bar dikeve ser siyasetmedaran, bar dikeve ser zana û pêşkêşên vê civatê. Dibe bi axlekî stratejîk, bi axlekî Kurdî tev bigerin û karibin rêyekî müşterek, li hevatinekê bikin ki em karibin ji ew nifşên pey me re mîrasekî baş teslîmê wan bikin. Yani dîroka me dîrokekî pir xirab e. Yani em zanin ji 1998 pardon 1938 heta 65 axa mirî avêtûn ser civata Kurdan. Dîsa niha civa ev çil salê dawiye şerekî bedelekî pir giran e. İnsanê me bi hezaran e. Yani şehîdê Kurdistanê bi qasî nüfusa devletên biçûk hene. Yani gelek devletê Avrupa bi hejmara xwe bi nüfusa xwe qasî şehîdê Kurdistanê nüfusa wan tune ye. Lê dîsa jî bi rastî divê rewşa me li ortê ye, divê hemû partiyên me, hemû rewşenbîrên me divê bi axlekî stratejiyek Kurdî tev bigerin û rexne baş in, rexneyê çêkir, rexnê di cî da bi rastî riya merva ronî dike û fikrê nû dide. Yani dibe derfetê nû dide partiyanê. Hêvîdarim hemû partiyên me ji vîya evkekî dekî bigirin û bi hev re karibin bin sîwanekî netewî da ne bibin yek. Bira dîsa ser hinek tiştê müşterek em bi hev re kar bikin, bi xebatekî bikin û hêdî yani bi rastî ev zemîne ye. Ew kekê îkram behsa rawestê kir ew xebatên hêja dike bi rastî di nav xortan da nav ciwanan da sosyal medyayê da jî em dibînin. Fikra netewperwerî her diçe geç dibe û zêde dibe. Yani vîya îro her çiqa wek ew ki seranser bê rêxistin be jî eviya wê di nav demê da xwe bi rêxistin bike, em di wê baweriyê de ne. Yani jiyan balayê xebûl nake. Em tije nekin ew hênkî din tije bikin. Yani vîya ew ke lê merve dixwaze ki li hemberê dîrokê jî wê şerefê bigire. Rastî yani xebat û keda me hemiye wisa keda her kesî yani îro bi salan û navên yosa îro li Avrupa ya jî li welat herkes kare mala xwe da rûnê û bêje alaxan bi siyasetê tune û mesela bi Kurda jî bira hema Kurd şî dikin bira bikin. Herin partiyekî Tirka da cî bigirin ew ê hemû derî û derfet ji wan re ve bikin. Lê em dibêjin ev çê nabe yani divê em bedele çi bikeve ser milê me bar çiqa giran be jî em heta da nefesa xwe ya dawiyê ji bo milletê xwe ji bo welatê xwe û ji bo şehîdê xwe tekoşî nekî bidomînin em li ser wan hişmendiya tev digerin û spas dikim cardin boy ev derfet derketin baş bû. Em jî gelek spas dikim ji bo nerneweyê hêja. Temaşavarê hêja em hatin dawiya berlemê bixabin waqteva qediya hûn gudar bûn her sebê warê me jî yani hûn gudarî bûn
yani tişte gelek barkeş kotun varı her bijatri dayı varı gele bir de tişte gelek barkeş bakabın en dukadın bir saata vara gudardın le bakabın vaktema idi kadiya hatta jara kiden beraber ki nu mivarın nu birbirinin kheri hoşira Sağ olasın.